چاغا و دماغ خوش ایوارا و خوش لو ولاتی نها ساعت ده شبا و خوش سلاو رز و حرمت از ویدارمون باش به دبیجی چه؟ دبی خدرو هرو درو لبرو yani ez beri hafte car ki ne bes bu icana hafte dü car roje dü cara yani her roje car ki zert kettim berve icana bu roje dü cara se cara yani vallahi mara vava guncumu ter nabi mesela ev yani her roje beraber ke her ber hebu hak merav aciz bezve bavariye demi le hager hina ji hun aciz ne bunu ter nabin ev ji mara vava دوباره رز و سلاح و حرمت او کرده لکید را جیهان دجیانا وید تندرستیک باش تمنکی دریش دکار و خوات و برخدانا ویجیده ام شرکت کنید خوازن ام چقوا هندگ جیبن ام رندگ بین اگر او هندگ بونه مجی ام پار بکن که ریناز جاناج بزنش من مستونه بی ام هیدی بیجن لی جار جانا ازی بیجن به بیرا وقت می باش ببین Mar. Hüngüp dana mar. Disa jî mar. Zehîrê vedişîne. Yani yılana bal yedirmişler fakat buna rağmen yılan zehir kusuyor. Meçini bisan diye düzmüne ev gotuna bu ya klasik bir taybeti brez Osman Baydemir berece ev gotun dahat gotun. Yani berece belli zarok jun babu kalimet gotun le ege hem ki meşhur zikir brez Osman Baydemir bu düzmüne babu kala nabın doste keçulava. Mera vurkar var beşi. Baydemir beşi doste babu kala nabı dost düzmüne babu kala nabı doste lava le ya rasti Keç bukandi lawane yapece matu ne? Düzmüne babu kala nab dosti keç ulava. Alci qiz ulava. Ket ajansa iro dibe xode gravi zibona Serok Öcalan avayik çekirini de nava İmraliye'de. و دخوازن جی زندان وی درخن وی آباییه سر گوتی اگر اب آبایا وی وک خانی کی بی وک مال کی بی وک قناق کی بی وک köşk gibi her neyse gerek şahsi bir az muhazım hakir bidim istinim bu ditine bikim tamam ve İmrali'deydi ve Adaylı'deydi ama bir ne vaktiler. Le eğer o yok hapsi bu zindana İmrali'ye be fakmak az halı bir malurum yani serok statü eğer hep خواستی هروی آبایه اگر تو نبی راستیجی اوه بیواتیه ها زندانه یکمین ها زندانه دویمین yani serok kabul nekiriye gotiye eğer ve ev gereva İmraliye'de be ev avaya o her vaha şahsi yani vak malik tabi vak haniki tabi vak kasrik tabi ve çağırdı be ama eğer ve ev ciddi vak zindane be ne havcaya ezbe zindane de ki mesela cikidin ne hoş kişi süper ve ki tişte ket rojnama na rojnameye o vamet cevabete ez bavar kim brez Ahmet Dicleci ani zaman kabul nekili Serok Öcalan rastici deku dolabe Romiyane deku dolabe Osmaniyane dinavandı pırın ala efşerre İraneci avin betir xıstı nava tasuvase le çidikin birabikin dama berjevendiye devlet abi, dama berjendiye Amerika abi, dama heger ev proje İbrahim İsrail bu xazı pek bine bir şeref binamus. Ne Türkiye, bavi Türkiye, ne
Kurdê Bakur, bavê Kurdê Bakur jî bê wê dîsê Amerîka, İsraîl lêxê. Yani me veya baş wanî bizanibe. Dubare bêjim heger ew plan û proje İbrahim be, yani İbrahim, anjî Abraham. û Amerîka û İsraîl jî bi vê proje rabûne, heger İran jî ji xwe bikeve kî li gora nûçeya êvarî ketin ajansa lê firseta min çê nebez bo par bekim, gelek derbê mezin xwarine û ew sonda ku van kesên ha li ser hukm ku Îranê, artêşa Îranê û dewlet rejîma Îranê bi rê didibin û sond xwarine, di wê sondê de lawê Hamaynî vêk nû hatibû ew ji birîndarê Xwedê giravî, belkî jî miribe, em nizanim. Marketa wî anî ji kartonê wênê wî çêkiribûn anî bûn wê merasimê. Yani ew bi xwe nehatibû maketa wî çêkiribûn. Ji ber wê yekê heger Amerîka û İsraîl berjewendiyê wan tê di rojhilata navîn di berjewendî û ew proja wanî mezin be bi şeref bi namus ne Tirkiye hemû dünya jî bê xwe Rûsya jî nanik ew medya Tirka derewê herî mezin dikin. Derew ji xwe li ser derewa hatine avakirin. Çîn sahaya indi. Vay. Rusya sahaya indi. Vay. Rusya Amerika'ya res çekti. Tişkî wanî tu nehevan. Derew ew xewn û xeyala wan e. Ew dedê dibêjin mirîşk dema di birçî dibe, dema mirîşk birçî dibe, xwe di ambara gennim de dizane. Yani tavuk acıktığı zaman kendini buğday ambarında hissediyor. Ya da sanıyor. Devlet Türk, acı medya Türk, acı Türk bu kadar. Avrupa sosyal medya. Çin rast çekti. Tişkivani tüneyi. Rusya, derdi Rusya sohbesi Rusya'yı. Rusya çe salı navaşlara değil, bu Ukrayna'yı ne kadar Ukrayna halas fikir. Neyse, avla piskire kamel. Aşağı bejim, biraz sere dünya hamu haşt mira insan biraz nava cehenneme keve. Bir tane biraz Kürdi minebin. Ev Kürdi mini velat perverci. Em dibêjin li gora üniversite İsviçre ki min Tirkî jî got li gora üniversite Lêkolîna zanistê üniversiteya İsviçre heftê û 2 milyon 225,000 Kürt hene. Lê hadi em bi ava nekin دقائق مساج كات ازور بخوينم از بخوينم از اجور هم ببخشين هما دقائق نوچکات ویاله نوچک او چما دل سکین اما چما sebep yani rast ne? Çünkü rast. Neyse az önce beş ama spas tamam spas. Vallahi ببخشین حوالو از بیدارم بخدا از پر خمگین بوم از وجه ویا بیشم
O ez ê vîdarim jî belkî şaşîtik çebe inşallah dibêjin Rêzdar Salih Müslüm çû ser dilovaniya xwe lê hîn ne diyar dil sekiniye tişkî diçewî qezayê tişkî diçewî em nizanin tiştek dibêje dibê Salih Müslüm çû ketî çend ajansa na heval jî bigeriyan dibêje Salih Müslüm çûyî ser dilovaniya xwe çiqwa rast e çiqwa ez ê vîdarim şaş be ez ê vîdarim rast dernekeve û heger tişkî wanî jî hebe hezar rehma Xwedê lê be serê gelê Kurd sabe serê malbatê sabe Salih Müslüm bi rastî jî di siyaseta Kurda de cîkî girîng dikir Salih Müslüm her giranbuha bû her siyasetmedakî bi qîmet bû her siyasetdakî zana bû wek hûn dizanin jî li Tirkî xwendî bû Salih Müslüm yani ew di bîstana Tirkî xwendibû bi zimanê Tirkî jî baş dizanî bû lê mixabin mirin ji bo do jî migot mirin ji bo însanayê însan ji bo mirinê ye do jî me helbestvanekî hêja me wenda kir ew jî Ehmed Hüseyinî bû em ê ji rûnê re ji herin rokê wê were em ê jî bên dawiya emrê xwe an jiyan bibin û li pêşa me gişayê feqet nûçeyek ji min hat ez bawer dikim inşallah ew heval jî got teyîd hatî teyîd kirin lê dîsa jî inşallah şaş hatine fehm kirin Xwedê ez xemgîn bûm yani li Erbilê li nexweşxanê wefat kiriye li Erbilê Erbil'de bir hastanede vefat etmiş li Erbilê wê çaxê rast e biraz serê malbatê sahibi demek ki li nexweşxana Erbilê îkabê çawa ye bi rastî ez xemgîn bûm siyasetmedarkî wek Nizam mere bibêje ez mere matmayî dimîne lê dîsê jî bira înşallah tek daxwaziya me ku destê dijmin tê tune be tiliya dijmin tê tune be emrê Xwedê ser sera û serçava ser sera û serçava tam binêrin ji ber wê yekê bi Xwedê ez xemgîn bûm ez werbêjim lê gerek mere Şerin sen bir şey yazmışsın. 9 ru. Şerin tezgoti 9 navçi ne zaman da çenibisan diye. Salih goti mesela Twitter'e ser nuçedit. Urbar gotiye Salih evet. Keko heger emre Xwedê bize serasa çava ne me got yani em ê gişê zêrê darin em ê gişê rojik me were em ê anjiyan bibin heger hêvî dikim destê neyar tê tune be hêvî dikim bêbextî îxanetek tê tune be hêvî dikim bi rastî jî emrê Xwedê be lê wendakbûnik mezin e wek Salih Müslüm siyasetmedarkî Kurd ji bona Kurdan dubare rehma Xwedê lê be serê malbatê sabe serê gelê Kurd sabe û her wiha serê partiya PYD sa em ser nûçeyek mecwar amade kiribûn çend nûçeya em pêşkêşî we bikin belê lê ev jiyan wanî Türkiye binerin hevalû ev jî kêmasîk me Kurdayê ev xebata Türka çêbûye ez dînim hemence û ji wer nûçeya wê xwînim Türkiye baregehên nû li herêma Kurdistanê ava dike yani baregeh çi ye rêyê rêçê qonağê bînayê noxteyê eskeriyê ew yani wek malê bavê wî qaşoşxwar tê dixebite
وەک عەردا bavê wî yê ev dewleta barbarî ketxwar gir Başûrê Kurdistan bikartîne. Ev vêya zora me re derre. Yani banga ji we Başûrê wan gelê Başûr heye. Biraz böyle de ver rêberî mêberiyê. Li dijî van ketxwar û barbara derkevin. Ew der xaka we ye, ew der mala we ye, ew der namus û şerefa we ye. Nehêlin dewleta Tirk têkevin wan dera. Gît têkevin wan dera der nakevin. Ji Qibrîsê jî derneketin. Nizam ji ku jî dernek, gelek ciya dernek. Ketin Antakya jî dernek, Antakya stendir. Nizam çawaş ev heger ne Amerîka ev dewletê navnetewî baş Efrîn jî dernetketin. Bi rastî ne siyaseti xweş e. Yani merev gerek cana jî rêveberiya Başûr jî rehne bikin. Ne siyaseti çi îşê we bitire hûn Tirkan dixewin bavê min ya. Nema ji hûn derkevin hûn nikarin wan derxin jî. Na li wir çima bergaha çê dikin, çima qonaxa çê dikin, çima rê û diba çê dikin, derdê wan çi ye? Ne ew der Başûrê Kurdistanê ye, ne ew der welatekî federal e. Yani merev vana li vê jî matmayî dîmîne, bi rastî jî el hember rêveberiya Başûr jî carna ez matmayî dîmînim. Yani merev kêra vaxiya van Tirkê barbarê çi îşê wan li Başûr heye? Nahazî ew şervanê PKK ew gerîra ji wan dera hani dila herdû açtî maçtî cê xwe î baş cê xwe jî li wê dirê çê dikin. Yani li wê dirê xwe bi kêfa xwe îja wê tem bigerin. Serê wan bê jî wê herin Silêmaniyê gundê Kurdistanê gundiya kontrol bikin, rêbeya bikirin, gangstertiyê bikin, heracê bixwin, mafyatiyê bikin. Vana ji xwe ew in. Dizin, gurin, mafyanê, çetenê. û rêveberiya Başûr jî ha wadê bê em nikarin. Dewletê navnetewî ew dera qedaxet anî ser. Dewletê netewî garantör dewletê navnetewî heger ne bi devê bi riza rêveberiya Başûr be ji bavê Tirkan zêde her wê dirê kevirkî dîne. Dünyak rezîlî be. Yani carna merev karî bêje hinek nizam çi bê. Endamê rêxistina avakirina açtiyê civakê ya Amerikayê ya li Kurdistanê Iraqê CHPT Kameren Osman li ser tevla xwe ya civakî yani ew Twitter'a xwe sosyal medya civakî agahiyên nû li ser lêv û tevgera artêşa Tirk ya Herama Kurdistanê par vekir. Kameran Osman diyar kir ku piştî agibesta yek alî ya PKK artêşa Tirk dest bi çêkirina beragehê û bendên kontrolê kir. PKK agirbest kir. Wan jî ji wê firsatê xwarin dîwar û cî û agayî û bîna û alayî û bêlûk çêkirin. Ma ev e. Ma merev vana nebêje. Heger agirbest dike çi îşê dewleta Romîyan we dirê? Çi îşê Tirkan wê dirê heye? Ne agirbest e ji bo kê dil were? û Kurd jî dengê xwe nakin. Ev ne ayîb ya, ev ayîb ev şerm ya. Ji PKK jî şermiş, HDP jî şermiş, JNK jî şermiş, ji Netewî Kurd şermi. Şermik mezin la çi îşê Tirkan were heye? Kameran Osman got. Sisê Adarê yani leşkerên Tirkiye bendeke kontrolê li nava zêviyên şîva mezya ya gundê Keşanê ya ser bi navçeya Batîfa ya girêdayî Zaxo çêkiriye. Li wir cîk çêkirî xwar. Leşker pêşiya gundiyan digire ku neçin nava zêviyan. Binêr. Min negot we gundiya kontrol bike. We rêya kontrol bike. We eşqîtiya kide. Eşqiyatî û xwîxwarî û kuzerî û barbarî û talakirin esaleta vanan ya. Binêr. Nav zêviya. Zêvî çine tarlasına, bahçesine, şuna buna gitmeye müsaade etmiyor. Sanki babasının çiftliğidir. Sanki babasının toprağıdır. Bu
Bu barbarlıktır. Bu işgaldir. Dobra Türk devleti başvuru işgal ediyor. Bu bir işgal. Bu bir diktatörlük. Bu bir barbarlık. Bu bir düşmanlık. Leşker-i tevgera velatiyen ya leharama sinordar dikin. Sinordar dikin. Yani zıkhar sinor çekeni o zilvi gelle basur ve hayavut karılmış. Yani tişki rastici tişki heri berbat, heri diktatörlüğü. Tüzbe mal amın o tümür be ebe oda kadar işte bu da. Mal amını, oda amını. O kesin civan barajı tişkin abi. Da bir anızam tiştik be cibabi avazede Kürt nakin. Ama Kürt'e ezbe pısırıkın zoravan darın. Kürt'e başın prasıcı pısırıkın. Peşmerkete hiç bunu yok peşmerke. Bu maaş mı o? Kamaran Osman dest nişan kır ku her çende erişu bombardımanı arteşa Türkiye ya lisar harame Kürdistan'e sekine beji her çok bir sekini beji yani beri bomba kırıyoruz tak tok olursa kandile olursa gare olursa abaşin o hayat zahoy Süleymaniye dedi beri o teyare meare be insan drone fraden ihami hası gerçi tiştek mi bir isteği ne makarın ihacı çeker perevantunun rezil rısvanı da dibe o her çok sekken aldı benji her ne kadar durdurulmuşsa o bombardımanlık lisar harami Kürdistan'ı sekini benji arteşa Türkiye nabendu baragehên xwe û serweriya xwe ya leşkerî li nava xaka herema Irakê xurtir dike. Yani çıkwa ew teqandin û bomba û êrişkirî jî sekinî bin lê dîsê jî xwe li wir bi qewet dike, li wir ji xwe avaya çê dike, bêlika çê dike, tûmena çê dike, mît û ajanê xwe bikartîne ji xwe nêviyê hewlerê dibêjin mîtê Tirkan û den. Nêviyê hewlerê. Ew bi yerê Süleymaniye û gelek welatperwer kuştin ya, şehîd kirin ya, hemû mîtê hewlerê bû. Kurd veya hemû dizanin. Nizam jivî qurbana Xwedê ve ber meha Remezanê mübarek nizam jivî Xwedayê çi bêje. Li Kobanê ev li Kobanê hûn dibînin ne? Li Kobanê ji ber dorpêça rewşa tenduristiyê her ku diçe xeter dibe. Ez dipirsim. Ez rêveberiya Xweser dipirsim. Ez Xweseriya Rojava dipirsim. Ez reyadara dipirsim. Ez serok û partiya dipirsim. Heger hûn bûn alîkariyê serokê wezîrê parastinê ajê artêşê Sawbêçi Zehre la hûn çawan hînê ji bona çi ye? Ev kî dibe asten ji bona dorpêşkirina Kobanê. He? Ev çawa axlaq e. Ne o aşitî çekirî bavê mi? Yani ez carna jî gel rexne dikim ez bên çima hûn li hember vê rêveberiyê dengê xwe dikin. Carna jî mafdarin ev gelekê dengê xwe derxin. Niha çi aşitî çêbûye? Dema tu dibê Rojava Kobanê tê bîra me re. Dema tu dibê Kobanê Rojava tê bîra me re. Tu dibê Kurdistan Kobanê tê bîra me re. Hîn dora Kobanê were ye ev nêzîka pêncî rojî ye. Dora Kobanê dorpêşkirin carna ceyran heyî carna tune. Av heyî nan tune. Nan heyî elektrîk tune. Elektrîk heyî gaz tune. Yani ev çawa reziltiyê û Xweserî an jî rêveberiya Xweser çawa dibe bêdengê. Ev jî ne rast e. Ev jî ne rast e. Ev colanî terorîstî ji bona çi aşitî berçekirî? Tu kûçikê çuqa biqusîne kûçikê wê kûçik her kûçik bimîne nabitaşî. Nabitaşî.
Ne me got? De peşi ne got? Tu çuqa hıngubu şerani dimse reçeli bid mar dama mar verşi ve zehiri jahre verşi. Jahr. Bana marın. Bana marın. Türk cimarın, Arap cimarın, Fars cimarın. Le her careci de her carecidir bir şeref bir namus. Bırak Kürt kesle kusurene nere. Her careci ketini khafka Araba, ketini khafka Türka. İroji Bakurci keti khafka listoka Türka. O Rojavaji keti khafka listoka Araba. Hiç bırak kesici kusuram neler. Ezvanit fikrim. Belki eşşaz gibiyim ama ez vanidi fikrim. Aşiti çene bu ile rozava babimin. Mene ez işxwar şaşiti xoz juvar bejim. Aşiti keye ere. Vali hati aveti hese ke ere. Asayişi keye ere. Se çar hab tuğay hani leşkeri kasede ere. Peki çima dora kobane hine dor peşkiriye ve çağet de manak kurdat khapine ev yek li bakur pevazo kay ere çi pevazo a demokrasi ve kebiye ve bratiye ve jahre ve zukume ne çim ayine tıgavna naven avetin çim ayine o mutakınna dani çima siyaset medarı kurda baranadın ka belki onu diyeceksin ya ez fesat ez ne başmavim ez ne kursi hadi ez vak keski gidip fikri ez rasiye khod bejim çi gav abetin ana Türka ez ne dici keski mi ez ne dici peva zoyemji dil dixwast îro serok Öcalan umut haqiqi haba derketa nava gel nava millete xwe bi li ser tora medya li ser sosyal medya li ser televizyona baaxfiya ek ve berpisyarê vê meseleyê serok Öcalanê ew di zindanê de deşxwal lê binerin ve kî peyemê serok ji Mertînû dibitîne İmralî heyet ez çuqab İmralı hayatı bavar bikim. İmralı hayat dama dikeve hundur ki kontrol dike berpisyare ve zindane. Dama dikeve dise kim kontrol dike dise berpisyare komutanu generale ve zindane. Çuqa ciddiye. Çuqa sağlamı. Ne rastı ya? O yine Kürdemin yine benda Türka o açtiye. Benda Türka o gıtış gibi ya ez ne bileyim. Mesela o Kürdiki nesel bağlamını bir şey. Hager huzumuzu bir person tiştitüne. Tiştitüne. Sarok jiberdanam ömü takibine meyve kutar neyse. Dise o sarok ömü takibine. Salahattin Demirtaş havale haber ev ye geleceğim sarok hatı bu berdan bahab insan hatı berdan. من ناوی واج بیرا که اوانا جی ربنا جزای خود تشکن درکتن ها نک دولت او برادان جزای وان خلاص بیات البرد mesela bazar kobane dinava dorpeşkerine de her grande her kurdiçi ravşa naxoşxana kobane zber kem derfetiyen berbe خطریه دیچه هفسروکا دسته یا تندرستی یا بازار کوبانه احمد محمود دربار دورپیچ آخفی احمد محمود دیار کرکو دورپیچا لسر کوبانه در روزا پینجی دیه دوام دکه او گوت گلک آلیتین ما ز خدمت درکتنه em nikarin hizmeti peşkeşkin bu imkanı mekûnene. Him cürreyin dermana nemane. Henik derman ilaç tünene. Nemane. Xalas bu. Ahmet Mahmud ani zaman ku hükümeta demki ya Suriye dibeci kovane ne dor peşk diye.
او رورشو به اخلاق alçak hükümeta demki yani geçici hükümet teröristi colani o teröristi hateşe dibeci dora kovane ne dost peşkiri cihan validi nişan le berpisyare nahoşxana berpisyare kovareden avcı eşkere dikin dor peşkiriye hey alçaklar hay benamusur bena hay küçük konu azı vani mecburiz benim hum hazan nalet ve lehabuna ve lebawariya ve le inanca ve le din vicdanı ve be pencer o zaro kuzet jibe dermani jibu abi jibu biçimune anjiyan ben derseliyor avani millet ki vani kahpe sistem vani kahpe ليه سوجي كردان يا شوال بيج حياة بيجن براتيا قال لا حياة بيجن حقلارın kardeşliği ve edverim şey demek. Bırak kesinlikle kusuruna ner. Bratiya قال لا ev. Kardeş hakların kardeşliği hava ev. خلاص ya. ليه وده ولدي براتيا قال لا derken hakaret nekin Gotine pis ne beşin. Partiya serok ustaziya rezil ursuan nekin ev ne ahlakiye. Şikayete xo beşin. Fikru ramane xo bir zaman. El dizi vak kadri zanan dizi biratiya gelam. Az na xozim. O az na pecilin dizimi. Le az nikarim hakaret ecil kesi bikim. Az nikarim hakaret reva beriya başun bikim. Rozama bikim. Ziberke ne mafi mine. Hakaret ne mafi insanayı. Le هبالو از براتيا قال ما خلاص خلاص جليني كرده معنا واني ناكن حقارت وخبن وجارستي بنر حقوق السالي مصر من خبر دل هو شو شد لو بانيا خوان شبو هنا بوشمانن او حقارته ولو جامريكر هزار رحمه خد ليبه باخلاقي بو هنا شرم دكن acaba ne değiştin ve ne jina wiş ve ne dayka wiş ve ne bavariya wiş ama camen ha şu serdilo banya xwe çıket berika var arteşa le nezi tengava hurmuze le şazde kestiyen İran'e xistiye edişa İsrail'e yen le dizi İran'e در روزا دوازدان دا بردوان دکه ده ایریشا تواهیا شوید لگلک بازار ایرانه هات خستن ایریشا یه iddia کرکو لنیزی تنگاوا هرمزه yani o boğazı değil ya Hormuz boğazı Hormuz'e şazde kestiye İran'e xıstiye yani o gemiye ge mayına de çıkını de nava bahriyede falan şazda hep imha kirin şevedin liddizi hezen rejime yen ligellek bazarın hatın kirin artı şaye iddia kirku lennezi tengava hurmuze şazda kiştiyen İran'e xıstiye de daxuyaniye de hatta diyar kirin ku wan keşiyan bahsa habere lennezi tengava humuze mayin dıçandın yani mayiz döşüyor Türkçe ya döşüyor Kürdice ve dıçandın genim dıçandın cehdici ahari makbul dıçandın İsrail dizi başuru rojilat Lübnan'e erişi havayı ji despekir u gellek ji vare Hizbullah o Filistineci serubun kirinin evci çıkwani amwarın ser revşa roznama New York Times Müsteba Khomeini birindar buye li gorahin kazi evci miriye le nadin zanin roznamaya New York'e Times ya Ameriki de rapor ke khode ragand ko Müsteba Khomeini Hamayni birindar buye Yusuf
پزشکیان قره سروک ماره کماره ایرانه لراگهان کو ریبر نو به سلامتی لگوری روزنامه خمانی لنگ خواه برینداره هشوی لسره ویه یا نگو او هش علاقه اگر نگه خواه بگوی خواه هشوی لسره ویه روزنامه هر وها دازانین کو او لجی کی به تمامی پارستی یا او پیوندی ویجی هاتن سینور dan kırın. Yani görüşmeler hepsi iptal edilmiş. Peyvendiye Havalı mahsus az bana bu ara parmekim men nifsata xod derbas kiram tend kevim 40 dakiki و سلام و رضا حرمت زواره مالا و هزار جاری آوا ام دیسه ایرو حقی هزوک هزماری امندک بون لی روز بروز ام زیده ببین ام حوجهی هبدونه روز بروز ام بان نوچه کردی تماشاوان خود زیده بکن اگر ده آخفتن آمده آجی دماغ از ور دکم تکلیه و ده آخفم اگر کیماسی کبه belki de çavacı bejim. Demek az dinim zaman eğer hun hin nabın, fair nabın, zımır bejin az karım hin fesih o hin dengi ki ahang o hedi peşkeş bikim. Bir tane az dixwazim em ji hevdû fam bikin û bir tane jî ez dixwazim ev bernama nûçeyê Kurdî bê temaşekirin wek ê Tirkî. Hûn bûn wej mir digot namoste ev Kurdî bêje. Hûn bûn wez got bi zimanê dayîkê. Îro em bi zimanê dayîkê pêşkêş dikin. Bi Kurdî em li hember wane. Ha saeta wê heger ne baş be. Ne di wextê we de be. Di vê saetê de heger gelek bernamê de hebe ji mir bêjin qenal êmeyê kesek hesab nikaj me pirse em karin saeta wê dem hijmara wê yani saeta wê dem hijmar. Em karin dem hijmara wê bavênin demikti yani ne heştê Avrupa'da em karin bikin nehê Avrupa. Em karin bikin heftê Avrupa. Yani di destê me de ye. Ama tek rica min bawer bikin ez dixwazim bi Kurdî dema ez pêşkêş bikim hekî em qerebalık bin em zêde bin ji min jî ez vê ricam ji we heye hûn karin hûn bixwazin jî wê zêde bibe hûn herkes ji hevakî xwe re du hev hevalê xwe bînin heger em pêncî heb bin hûn herkê bişînin du hev hevalê xwe em ê bibin sed û pêncî heb ji ber vê yekê mala we dîsa ji hezar carî ava ez herkî we di teebînim bi Tirkî dibêjî ez sizi yorîyorum bi Kurdî dibê ez we di teebînim belkî ez herkî pir jî li tên hember we lê binêr vê dunya gewrîkî derewî bi rêz salê mistin bi rastî cîkî girîng ji cem min cêwî hebû dunya fanî dunya derewî tiştek em bikin wê xizmeta me ji me re bînin salê mistin jî wê tê kev dîroka Kurd û Kurdistanê dubare rehma Xwedê lê be dubare serê gelê Kurd sabe serê malbatê sabe serê peyedê sabe serê YPG YPJ sabe serê rêveberiya Rojava sabe û her wiha hezar rehma Xwedê li wî û li wan şehîdê Kurd û Kurdistanê hemiya wê cihê wan jî bihişt be bînin bi xêr û xweşiyê de êvara we xweş mala we hezar carî ava ez spasdarim ji bona ku hûn beşdar bûn û bona we li min guhdarî kir bimînin xweşiyê de.